Niha ji xwe yê ku dîroka Tirkiyê nas bike li li cemê ne ne bê xerîb zanîm kere yanî ne tişkî nû e li ser dîroka Tirkiyê de ku qetlîama bi serê gelan de bi giştî de tênê û di nav de jî kê gelê Kurd yanî kire. Siyaseta ku tê meşandin di Tirkiyê de û hemberî hemberî gelan ji xwe mixabin ji xwe wê wê kuştinekê hal wê çê bibe yanî kir ev kuştina ku kesên çeteyên Erdogan biringekî şofînî biringekî hov hovane êrîşî malbatekî me kirin di encama wê de heft kes jiyana xwe ji dest dan û di nava wan neke de jî kê mixabin yanî dilekî yanî tişkî xemgînî bi rastî min kir bûyerekî xemgînî ye ku sê jin di nava wan neke de di nava wê malbatê de ku jiyana xwe ji dest dan li ser destê çeteyê Erdogan. Ji ber ku Erdogan di siyaseta xwe de ev zêdeyî 20 sala de ku siyasetekî şofînî hemberî gelê Kurd dimeşênî û her tim nexwaze ku Kurd bi xwe xwe îfade bikin, nexwaze bi rinkî azad Kurd bijîn, nexwazin Kurd bikine mafê xwe. Ji ber vê neke de jî kê ew her tim dijî Kurdên azadîxwaz in, dijî dijî Kurdên ku dixwazin ku bi rinkî azad bijîn. Ew ne naxwazin zanî, dixwazin Kurdekî kole, Kurdekî ku her tim bêjne bêjne Erdogan û û çeteyên Erdogan ez benî, ez hazir im zanî, ez kolê te me. Ew vê dixwazin zanî kir. Ema yê ku dîroka Tirka jî kê dişopînê bi rastî pir mecazir bi serê Kurda de anîn, bi serê Ermeniya de anîn, bi serê Siryaniya de anîn, bi serê Ereba de anîn. Yanî Tirkiye avakirina wê neke dema ku hate avakirin di bîsta de 23 de û heya niha jî kê li ser qirkirina gela xwe ava dike yanî. Di encama siyaseta Erdoganî ve binketî de, di encama ku neqebûlkirina wê nake miletê di nava xwe de, miletê Kurd di nava xwe de qebûl nake, ji xwe ji minekî ve wê êrîşî êrîşên hêzên hêzên azadiya Kurdistanê bikin, ji milekî ve êrîşên civakê dike, ji hêrî ji milekî ve êrîşên HDP'ê dike, ew siyasetmedarên Kurd ê ku Kurda temsîl dikin êrîşî wan dikin. Niha ji xwe piraniya wan neke di zîndanê de ne li cem Erdogan. Ji xwe milê din de jî kê êrîşên kesên aştîxwaz dikin, kesên demokrat, kesên hiqûqnas, kesên parêzer êrîşî wan jî dikin. Ji xwe ev hemî ev hemî jî kê dibê encama wê neke de ku ber bi şerekî kûr û dirêj ve yanî Tirkiye ve diçê û Tirkiye di arozîkî di arozîkê ve de jiyan dike yanî ji xwe em ji bîr nekin yanî ev qas yanî ev karê karên qirêj ku Erdogan di vê demê de di kiryarê xwe berdewam dike encama wê nake yanî di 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 dîlkirina Rêber Apo de encama wê nake de tê diyarkirin ku xwest yanî fikrê azadiyê fikrê fikrê wekhevî fikrên biratiya gelan xwest ku bêdeng kêm kirin. Ji xwe ev demekî demekî zêdeyî salekê sal û nîvekê ku Rêber Apo hîsarekî di hundirê hîsarê de ku li ser heye. Yanî nehên ku ne malbata wî nake ziyartayî nake bike, nehên ku parêzerî nake ziyartayî nake bikin ku ev nake ji derî qanûn û erfê dinyayê yanî. Ji mafê ji mafê çi kesê girtî siyasî kesên siyasî ji mafê wan nake ku malbatê wan nake, parêzerê wan nake, ziyaretê wan nake bikin. Ema mixabin Erdogan bi siyaseta xwe yî şofînî, bi siyaseta xwe yî qirêj terzê wî neke dijî civakê bi giştî kir. Yanî em em weke vê bûyerê ku niha çêbûwa ji xwe em pê xemgîn in û şermezar dikin. Banga me ji gelê me re gelê me yî bakur ji hemî miletê me re ji hemî beşê miletê di hundirê Tirkiyê jiyan dike kesên aştîxwaz, kesên demokratxwaz, kesê kesê maf mafnas ku hemî jî kê vê gava hinekê vê karê biriya kiryarê ku çêbûyî li Konyayê hemberî malbatekî Kurd bi rastî îro dora malbatek Kurd e, sibê dora malbatekî Ermenî ye, sê sibe dora malbatekî Tirk e. Yanî Tirkiye Erdogan tu cudebûnê naxê ne bera ne bera gela de kesê ku aştîxwaz bê, kesê ku ma parastvanê mafê mirova bê, kesê ku însanî bê ji xwe cudebûnê naxê ne berayê neke de. Gerek em we xwesteka me yanî daxwaziya me ji banga me ji miletê me re û ji miletê Tirkiye bi giştî re zanîn kir ku hemî yanî yekîtiya xwe xurt bikin û tekoşîna xwe hemberî Erdogan û siyaseta em Erdogan hemberî siyaseta Erdogan bin bixin zanîn kir xwe bihêz bikin zanîn kir hemî ji xwe em weke miletê ku di Rojava de jî kê yanî em şermezar dikin bi hemî saziyê me hate şermezarkirin û em şermezar dikin bi daxuyaniya de bi meşa de bi her milî de. Bi daxuyaniyê di ser asta cîhanî de jî kê miletê me ev bûyer şermezar kir. Em em dengê xwe digihêne cîhanê, dengê xwe digihêne saziyên mirovahiyê, dengê kesên ku aştîxwaz em dengê xwe digihêne wa jî kê ku ev kiryarê wilo neme bêne bêne çêkirin. Tazbaşa Mekteba Jin ya Tevgera Civaka Demokratîk Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo mijarên siyaseta dewleta Tirk a faşîst li li bajarên me yê hem li bajarên me yê Rojava û hem jî li hemî parçeyên Kurdistanê mijarê dewleta dagirkeriya Tirk êrîşî li ser gelê me bike û gelê me yê Kurd tune bike. Ji ber wê yekê dewleta Tirk a faşîst va kirara pêk tîne li ser gelê me. Li hemî bajarê me dîroka me îxtîsab dikin, darê me yê zeytûna îxtîsab dikin û em herin heta niha hê pîlanên xwe yê qirêj li ser welatê me pêk tînin. Hem niha li ser quwatê me yê gerîla êrîş dike ji aliyê başûr vanê. Ev jî em wek Kurd gerek e va kirara vala derxînin. Em guh nedin dewleta Tirk a faşîst va kirara li ser me pêk bîne, siyaseta hesin li hesin bixin ser me pêk bînin. Ji ber dixwazin me tune bike ev hedefa dewleta Tirk a faşîst a dagirker e ino gelê Kurd tune bike. Ser mistewa her çar parçê Kurdistanê wextê dewleta Tirk a faşîst dibêje li ser kuçekî navê wê Kurdistan bê nivîsandin ez ê tune bike me gerek e ku gelê me yê Kurd jî wê nêrînê li dewleta Tirk binêre ji ber dewleta Tirk dijminê reqemiyêk e ji gelê Kurd re nê dixwaze tunebûna gelê Kurd dixwaze perçiqbûna gelê Kurd pêk bîn. Hemî Kurd ji vê yekê re hişyar in. Çiqas xîlafat, çiqas pirsgirêk navbera me gelê Kurd de hewa çawa dijminê me dikare li ser li ser me bi yek welew hej hev jî nakin, pirsgirêkê wa hev re hene. Gava dibe mijara Kurd yekîtiya xwe çêdikin. Ji ber dewleta Tirk tunebûna me dixwaz. Ne yanî Tunebûna quwetekî ji quwetê me tunebûna gelê Kurd hemî ye. Tunebûna gerîla tunebûna her çar parçeyê Kurdistanê ye. Em quweta xwe bernaden û em ê pişta quwatê xwe yê gerîla bigirin. Qetl û îstihdafa jinê tê kirin. Mane ev jî siyasetek mumenhec e li ser bajarên me pêk tîne. Ji ber dizanin kuştina jin tunebûna gelê Kurd e. Ji ber esasê esasê avakirina civakê jin e, ji ber wê yekê jî êrîş ser jina jî tê kirin. Tedbîrê xwe bigirin, dijî dijminê xwe derkevin, dijî vê dagirkeriyê derkevin. Yanî îstislam newin. Çiqa êrîş li ser jinê bikirin gerek e îrada jin nêşkênandin. Bizane yanî îro li ser Vê jinê hatiye kirin sibê li ser jinê kurd hemiya tê kirin ne bes li ser jinik ya kurd tenê tê kirin. Yanî li ser hemî jinê kurd tê kirin. Hemî jinê kurd mustehdef in ser mustewa her çar parçeyê Kurdistanê ne ser em wek wek kurd em ne bi parçegî tenê lê dinêrin. Ser mustewa her çar parçeyê Kurdistanê êrîş li ser jina tê kirin. Em dibînin çawa Jinik azad, jinik azadiya xwe dixwaze çawa êrîşî dike tê kuştin me dît çawa nê ew mihamiye hat kuştin Denîz. Hemî kirarên dîtir û zindanê wa tejî jinê kurdê dixwazin azadiya xwe dixwazin aşîtî, aramî jiyan bikin di welatê xwe de nê. Yanî dewleta tirk çi ji gelê kurd dixwaze? Û banga min ji hemî quwat û hemî hêzê kurdî ra ne, hêzê xwe bikin yek. Em mihtacê îro, em mihtacê va hêza ne. Banga min li gelê kurd hemiyê ye, gel hemî yek hilwestî va partiyê siyasî ra bêjin bibin yek, bibin rihek, hem nivîskar, hem rewşenbîr, hem gel, hemî kes li hemî qada bibin yek dijî xeterîgî pir mezin e ji me gelê kurd ra ne û îro, îro em Derfetekî ji me re hatiye, me gelek xwîn daniye û em ê hê jî dan.